Ez ji mala Temê me. Ez Dilmemikî me. Ser çava ser. Sax bê Rebî. Û ez keçika gund im û di gund de jî zewicî me. Ez bûka Seyîda me. Ser çav min. Sax bê Rebî. Em zarok bûn di gund de mezin bûne û şixulê gunda ye û peza û çêlek in û mirîşk in mal e û hemû tiştî me kiriye. Ti şixulek nemaye me nekiriye. Xwedê me teeb dîtiye û elhemdullah heta em gihane vê merhelê. Hingî ne weke niha bû, hingî feqîrî bû. Alem hemû feqîr bû, ne em tenê feqîr bûn. Û zilam li eskeriya bûn, şixula bûn. Ê şixulê malê hemû ser milê me bû. Ê Xwedê em hatin me hemû tişt kiriye. Me hevîr dikir, me nan çê dikir, me hewş dimaliştin, navê çi ye me cil dest dişiştin. Ê Xwedê hemû şixul me kiriye. Heta niha jî. Yani Niha bû rehetî. Jiyanekê tu veqete heyî tu hatî jiyana xwe yî cem Erê. Zilamê xwe. Xwedê li mala bavê xwe jî ez teebî me. Ew kar bû yanî. Erê Xwedê li wê dî ji me ew şixul dikir. Wela nan û hevîr me ne çê nedikir, ji min re em çê dikir. Bes hewş dîsa me dimaliştin, me arîkariya hev dikir me hemû. Ê ez hatim vê dê ew şixulê dî jî kirin. Şixulê te zêdetir bû. Zêdetir bû. Erê wela. Erê dibêjin divê mala bavê cêrê avê ya. Ê mala bavê min ji min re em tê de bû, ji min re em keç aman bû. Ne tişt zû zû em şixulin. Ew dişixulî jêhatî bû dişixulî.